Hêjmara pakrewanên Komkujiya Newroza Hesekê li gorî hatiye belgekirin ji hêla Komîta Tenduristî ya Encûmena Niştimanî Kurdî li bajarê Hesekê ta anha giyaştiye 52 pakrewanî û hêjmara birîndaran giyaştiye 147 birîndarî û li ser vê mijarê endamê Xocehiya Hesekê birêz Mihemed Xêr Necarî diyar kir. Wed'ê şehîda em rehmet li wan be giya 52 şehîda ev erqamê muekked in. Birîndar 147 birîndar in ê ku vê karîsê çêbûn. Ji van birîndara ê ku me ji bazarê Hesekê rakirin 14 birîndar me şandin Herêmê Kurdistanê û taban em spasiya wan a dikin ku esafê wan li ser sînor sekinî bûn. Sê nexweş me şandin Misteşfa Qamişlo ji bona xatirê menfese kehrebayî lê menfese li vê derê tune bû. Du nexweş me şandin Şamê ewana mustecil bûn esafî bûn ku li wê derê karin bi karê wana rabin û karin fêdakê li wan bikin. Û taban ji bajarê Qamişlo û bajarê Dirbêsiyê jî gelek derketin Kurdistanê reqema Kurdistanê belkî giya bi dor 35 nexweşe ê ku me rakirin Kurdistanê. Komîta Tenduristî ya Encûmena Niştimanî Kurdî li bajarê Hesekê karîbû hêjmara birîndar û pakrewanên Komkujiya Newroza Hesekê bi ser hev de bi rengekî belgeyî û vê belgeyê bi destê hemû rêxistinên mirovahî bixe. Ane îro ro teqrîben di misteşfeya de di nexweş nemane belkî li Hesekê yek tenê mayî ekîd li Qamişlo dor çar hebayî. Nexweş giştik vegeriyan malê xwe, wed'ê wan serê sedî not ez karim ji te re bêjim baş in. Her wiha birîndarên ji nexweşxana derketin komîta tenduristî dikarîbû rewşa wan bişopîne li malê wan ta vegerin ser xwe. Bi nisbê ji nexweşê ji mala xwe re me ke Meclisa Wetenî Kurdî a bajarê Hesekê, Xwecehiya Hesekê, me dermanê îsafî, Me kirîne, me hazir kir ji şaş, ji pembo, ji bofîdonê, ji spîrto, ji dergehê isafî me danî cem tunduristiyê, navenda tunduristiyê li Tara Miftî. Me got kîjan birîndarê bixwaze birîna xwe bixeyrîne bera here tunduristiyê li Tara Miftî wê ew jêr bixeyrîn musaedê pêr bikin. Nexweşê gi nikaribe here tunduristiyê wê elmetî textora bike wê textor here cem wî malê binê bê çi jêr lazim e. Êg texîr birînayê lazim be wê jêr bixeyrînin û êgo bi hacetî misteşfê be dîsa yê vegerîn misteşfê û me mutaba îlacê wana bikin û em meselî ji wan qut nakin û em mutabi'in ji halatê wan ro bi ro. Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêka Komkujiya Newroza Hesekê bi rengekî rojane civîna xwe li dar dixe û hemû komîtên wê gav bi gav bi bar û pêdiviyên birîndara dirabi. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.